Dem baş temaşevanên hêja. Em bi têgîna heftê li pêşberî we ne. Vê heftê em ê li ser têgîna demokrasiyê bisekinin. Rêber Apo demokrasiyê wekî xwe rêveberî îfade dike. Dibe xwe rêvebirina klan, qebîle û komên eşîrên ku dewlet û desthilatdarî nas nekirine. Ev jî tê maneya rastiya xwe rêveberiyê. Lazim e mirov demokrasiyê rast fêm bike. Têgîneke herî zêde tê bikaranîn demokrasî ye. Têgîneke herî zêde naveroka wê hatiye valakirin, hatiye berovajîkirin dîsa ew e. Ti kes nikare jê biqere. Wateya wê jî wisa ye. Ji ber wê wateyê îfadeya wê jî wisa ye. Tu kes nikare demokrasiyê neyînî bibîne. Di her astê de erêniyekê îfade dike. Ji ber ku wisa ye her kes dixwaze ji bo xwe bigire. Lewma jî têgîna ku herî zêde êrîş li ser tê, têgîna demokrasiyê ye. Têgîna herî zêde naveroka wê hatiye valakirin, hatiye xesandin têgîna demokrasiyê ye. Ya ku sîstema desthilatdarî û dewletê herî zêde êrîşê dibe ser, têgîna demokrasiyê ye. Çima? Ji ber ku civak bêyî rêveberî nabe. Ji kilanekê heta neteweya demokratîk, hebûna van girêdayî rêveberiyê ye, girêdayî polîtîka û exlaq e. Lazim e nîzamek van karan hebe. Jixwe civak wisa heye. Ji bo vê jî demokrasî tê gotin. Esas demokrasî şêweyê hebûna civakê ye. Ewqas êrîşa li ser demokrasiyê di heman demê de êrîşa li ser civakê ye. Eşkere êrîşî civakê nake, lê heke tu êrîşî demokrasiyê bikî, naveroka demokrasiyê vala bikî, demokrasiyê ji civakê bidizî, bikî mêtîngeh, bi xwe ve girê bidî, bikî amûrê xwe, wê çaxê tu civakê ji saziya wê ya bingehîn a hebûnê dûr dixî û qut dikî. Wê demê pêşiya zext û mêtingeriya li ser civakê, kolekirina wê li ser avakirina serweriyê vedibe. Ji ber vê yekê girîng e ku mirov demokrasiyê rasttir fêm bike, pênase bike û li ser zêdetir raweste. Wisa lê kirin ku demokrasî demekê wekî beradayîtî hat îfadekirin. Wekî keyfiyetê, dûrketina ji her cûre nîzam, dîsîplîn, sîstem, rêxistin, rêveberiyê û nehatina rêvebirinê hat îfadekirin. Ev berovajîkirin bû. Têgîna ku bi xwe xwe rêvebirina civakê bû, esas wekî dejenerebûna civakî danîn holê. Kirin amûr û malzemeyê wê. Lewma her kes demokrasiyê bi kar tîne. Têgîna demokrasiyê ne di heman wateyê de bi kar tînin. Her kes li gorî xwe bi kar tîne. Êrîşên herî tund, herî bi fen û fût, herî texrîbkar ên li ser civakê bi pûçkirina naveroka têgîna demokrasiyê, li ser têgîna demokrasiyê tê kirin. Rêber Apo, di paraznameya pirsgirêka Kurd û çareseriya neteweya demokratîk de, di beşa çarçoweya têgînî û teorîk de, bi van nirxandinan mijara demokrasiyê ronî dike. Ji ber ku têgîna demokrasiyê gelekî tê bikaranîn û berovajî cewherê wê tê şîrovekirin, rast danasîna wê girîng dibe. Tevî ku demokrasî gelekî tê bikaranîn li ser têgîna wê aloziyek heye. Belê, mirov dikare wê bi awayekî teng û fireh bide naskirin. Bi awayekî fireh mirov dikare wisa bide naskirin. Xwe rêvebirina civakên dewlet û desthilatdarî nas nekirine. Xwe rêvebirina kilan, qebîle û eşîran di nava vê kategoriyê de cih digire. Bi awayekî teng jî mirov dikare demokrasiyê wisa binirxîne. Civakên di wan de tevî diyardeya demokrasiyê, diyardeyên dewlet û desthilatdariyê gelekî têne bikaranîn hene. Di van civakan de xwe rêveberiyên li derveyî rêveberiyên dewlet û desthilatdariyê dimînin, dikevin vê çarçoweyê. Di civakên dewletdar de bi awayekî xwerû ne rêveberiyên demokratîk ne jî rêveberiyên despotîk dibin. Bêhtir diyardeya rêveberiyên ketine zikhev hene. Ev jî dihêle ku rejîmên hem li rizandina desthilatdariyê û hem jî li ya demokrasiyê vekirî pêk bên. Desthilatdariya dewletê. Li gorî xwezaya xwe, di têkiliya xwe ya bi dewletê re divê demokrasiyê paşve bixe û bi sînor bike. Hêzên demokrasiyê jî bi awayê nasnekirina dewletê timî dixwazin sînorên xwe berfireh bikin. Pirsgirêk bi xwe ev e. Ji ber ku dewlet xwe bi demokrasiyê bi maske dike û demokrasî jî dixwaze bibe dewlet alozî çêdibe. Di şaristaniya Ewropayê de ev alozî bi awayekî sîstematîk hatiye pêşxistin. Di civakên rojhilatî de cudahiya di navbera xwezaya dewlet û civakê de hê kûrtir e. Desthilatdariya dewletê xwe bi destûra bingehîn bi sînor dike û civak jî bi demokrasiya temsîlî tê bi sînorkirin. Ev jî dihêle ku pevçûnên dijwar ên di navbera her duyan de nerm bibin û derfet çêdibe li rex hevdu bijîn. Ev model ji aliyê modernîteya kapîtalîst ve hatiye pêşxistin û bi awayekî bingehî armanca wê nermkirina nakokiyên çînî û rêvebirina wan e. Modernîteya kapîtalîst li aliyekî desthilatdariya dewletê bi şêweyekî zêde û berfireh weke netew-dewlet li ser tevahiya hêzên civakî yên li derveyî xwe dimeşîne, li aliyê din jî ji bo kesên di bin îstîsmar û zordestiya sîstemê de dengê xwe nekin, hewl dide wan bi demokrasiya temsîlî ya parlamenteriyê razî bike. Diyardeya jê re demokrasiya lîberal tê gotin ev e. Rizgarkirina demokrasiya civakî ji vê destavêtinê bi pêşxistina xwe rêveberiyên demokratîk pêkan e. Xwe rêveberiyên demokratîk divê bi desthilatdariya dewletê re neyên wekhevkirin. Di bin navê gelparêzî û dîktatoriya proleter de neyê berevajîkirin. Eger bi vî awayî were pêşxistin, ev model a herî nêzî çareseriya rast e. Bingeh û cihêwaziya xwerêveberiya demokratîk ew e, ne li ser navê gel dewletê ava dike, ne jî dibe movik û pêveka basît a dewletê. Li derveyî vê rêyê bi rêbazek din ji çeloxwarîkirinên çepgir û rastgir ên demokrasiya lîberal bihurîn zor e. Lîberalîzm, çi xwe weke demokrasiya lîberal a klasîk û çi jî weke demokrasiya gel a sosyalîzma pêkhatî nîşan bide. Bi awayekî bingehîn hêza rêveberiya wê yekdestdariya dewletê û yekdestdariyên ekonomîk e. Wezîfeya dikeve ser milê civakê ew e, çawa tevahiya dîrokê li dijî hêzên şaristaniyê kir, di serdema me de jî li dijî hêzên modernîteya kapîtalîst divê hêzên xwe yên modernîteya demokratîk ava bike. Rola dîrokî ya modernîteya demokratîk ew e, armanca xwe hilweşandina dewletê nîne û armanca wê dewletbûn nîne. Her wiha di nava dewleta heyî de bêyî ku bihele û bibe dûvikê wê yê sivîl xwe li tevahiya qadên civakî ava û manedar dike. Xwedî derketina li civakê, pêşxistina civakîbûnê di fêmkirin û xwedîderketina demokrasiyê re. Di xwe rêveberiya demokratîk re derbas dibe. Wê çaxê dijderketina sîstema desthilatdarî û dewletê, parastina civakê, wekî civak hebûn, girêdayî asta xwe rêveberiya demokratîk e. Bi rêka demokrasiyê xwedîderketina li civakê xwe rêveberî ye. Çi qasî xwe rêveberiya demokratîk pêk were, civakek ew qasî heye û demokrasî jî ew qasî dixebite. Di wê astê de xwedî li demokrasiyê tê derketin. Em vê hefteyê li ser têgîna demokrasiyê sekinîn. Bimînin di nava xêr û xweşiyê de.